خوندکارین روژاوای کردستانê ji van dîmenên şabûnê û ji rûniştina li ser van kursiyên holên xwendinê di van rojên dawiyê de hatine bêparkirin. Bombebaran û topbarana Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê ne tenê jêrxana aborî û xizmetguzarî ji kar xistine. Lê kerta perwerdeyê jî astan kirine. Ji ber metirsiya êrişên Tirkiyê li ser xwendekar, mamoste û karmendan, Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser roja pênşemê xwendin li dibistanên çend bajar û navçeyên Rojavayê Kurdistanê ragirtibû. Heta niha jî nediyar e eger dibistan dê roja yekşemê deriyên xwe li pêş xwendekaran vekin an na. Hatim Şêxê ku çendîn sal di kerta perwerdeyê de li Rojavayê Kurdistanê kar kiriye, ji tora medyayî ya Rûdawê re got Rêveberiya Xweser ji bo demeke nediyar karê perwerdeyê ragirtiye. Êrişa bêserûber a dewleta Tirkî ser Rojavayê Kurdistanê rewşek pir xerab di nava tevahî xelkê Rojava çêkiriye û bi taybet li ser jiyana zaroka vê yekê hiştiyê got Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê karê perwerdeyê betal bike hetanî demek nediyar. Li herêmên Rêveberiya Xweser 4700 dibistan ên qunaxên cuda hene. 860,000 xwendekar li wan dibistanan fêr dibin. 42,000 mamoste û karmend di kerta perwerdeyê de kar dikin. Di êrişên artêşa Tirkiyê de navendên hin bajarên Rojavayê Kurdistanê wek Kobanî û Qamişlo û gundewarên piraniya bajar û bajarokên din hatibûn bombebarankirin û topbarankirin. Hüseyin Umer, Rûdaw.